Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 11 Kanûnê 2024 çarşem li Brukselê saet 10 li Amedê 12. Guhdarê nêje em ê nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin, dem dem azadiya Rêber Apo ye. Dewleta Tirk li Kobanê zarokek û du kes qetil kirin. Dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê doh di saetên êvarê de gundê Cahîdê Mezin a başûrê rojavayê Kobanê bombebaran kir. Gundê Cahîdê Mezin dikeve başûr rojavayê Kobanê. Di êrişan de yek jê zarokê bi navê Mehmûd Şêx Eliyê 12 salî û cîwanê bi navê Ebdullah Mehmûd Şêx Eliyê 25 salî şehîd bûn. Di êrişan de zarokê bi navê Omer Mehmûd Şêx Eliyê 10 salî û Mehmûd Mehmûd Şêx Eliyê 8 salî jî birîndar bûne. Dewleta Tirk a dagirker doh gundên Safiyê yê rojavayê Eyn Îsayê jî komkujiyek pêk anî. Bi balafirên bê mirovên bi çek êrişî malekê kir. Di êrişê de jî heman malbatê heşt kes şehîd bûn. Navê kesin hatine qetilkirin wiha ne, Xelîl Silêman, Wedah Silêman, Mehmet Elo Ebo, Ebdulkerîm Elo Ebo, Delal Silêman, Nadiye Silêman û du zarokên bi navê Casim û Husam Silêman. Beriya du rojan jî dewleta Tirk a dagirker li gundê Musteriyê komkujiyek pêk anîbû. Piraniya wan jî zarok û 12 kes qetil kirin. Dewleta Tirk li Til Temirê kesek birîndar kir. Dagirkeran di saetên serê sibehê de gundê Tawilê, Til Cuma û Um El Keyf ên li rojavayê bajarê Til Temirê yê kantona Cizîrê bi çekên giran bombebaran kirin. Di êrişa li ser gundê Til Cuma de şêniyek birîndar bû. Şêniyê birîndar rakirin nexweşxaneya Hesekê. Dagirkeran doh jî li ser riya Sirrîn bendava Tişrînê ambulansek nexweşxaneya Kobanê bombebaran kiribû. Di bombebaranê de ajokarê ambulansê û birîndarek şehîd bûn. Her wiha hemşîreyek û kesekî din bi giranî birîndar bûn. Li Bakurê Kurdistanê artêşa Tirk a dagirker tevgera leşkerî daye destpêkirin. Li gorî çavkaniyên herêmî artêşa Tirk dor li gundê Nisêbîna Mêrdînê a Marîn û Şehîdgeha Egîd Sûrûç Ayten Kaplan ên li navçeya Bagokê de girtine. Tê gotin ku li her devera çiyayê çiyê fotokopan bi cih kirine. Leşkerên Tirk gefê li şivanan dixwin ku neçin çiyê. Leşkerên dewleta Tirk gundê Zewîgê yê navçeya Hezexa Şirnexê jî dorpêç kirin û bi ser malan de girtin. Di serlegirtinê de neh kesên navê wan nehatine zanîn hatin binçavkirin. Dorpêça leşkeran a li ser gund didome û ketin û derketina gund hatiye qedexekirin. Bi dehan kes kuştin û cenazeyên wan şewitandin. Şêniyên kantona Efrîn û Şehbayê hovîtiyên ku layîqî wan bûn ji kamerayan re vegotin. Koçberê bi navê Reşîd Arif Reşîd wiha dibêje, Di dema rêwîtiyê de ji me malbata me rawestan de ji malbata me rawestandin erebe û pêwîstiyên me teva jin jî di nav de her tişt desteser kirin. Ev çete bi navê Îslamê sûc dikin. Arif Reşîd herî dawî got, Gelo ma nasnameya Kurd sûcek e ku wan dikujin? Mixabin mirovanî û rêxistinên behsa mafên mirovan dikin dengê xwe nakin. Koçberê bi navê Mustafa Mehmet jî ev tişt anîn ziman. Em ji ber çeteyan ji Til Qiranê reviyan. Li darî çavê me çeteyan îşkence li mêrekî 70 salî kirin. Milekî wî û erebeya wî jî jê standin. Piştre êrîşî min kirin, erebe û motosîklêta min desteser kirin, li min îşkence kirin. Koçberê bi navê Mehmet Eliyê ji bajarê Recoyê jî wiha got, Ev cara duyemîn e em ji malên xwe tên koçberkirin. Ji bilî hin cil û betaniyan tiştekî din bi me re tune ye. Welatiyê bi navê Selah Îbrahîmê ji gundê Kurdo yê ji Şehbayê jî got, Çeteyan di rê de li me dan û 15 sivîl şehîd kirin, cenazeyê wan jî şewitandin. El Mislet, Em Sûriyeyeke nû ji bo tevahiya pêkhatayan ava bikin. Hevserokê Meclisa Sûriyeya Demokratîk MSD'ê Doktor Mehmûd Deham Ebdulezîz El Mislet peyamek da tevahî gelên Sûriyê û ew êl û eşîran. El Mislet di peyama xwe de wiha dibêje, Em îro tevahî ji Ereb, Kurd, Êzidî, Durzî, Misliman û Xiristiyan bi Sûriya nû re ne. Bi vê serkeftina mezin em ê pêşerojeke nû bi tevahî pêkhateyên xwe ava bikin. Ji bo qebîle û eşîrên Ereb ên herêmê jî El Mislet ev hişyarî kirin. Eşîrên me yên hêja, roleke we ya girîng di pêkanîna aramî û ewlehiya herêmê de hebû. Îro jî dora me ye ku em ewlehiya herêmê biparêzin û nekevin xefka fîtneyên dikevin xizmeta dijmin. El Mislet di dawiya peyama xwe de got, Pêwîst e em ji dîrokê dersan bigirin û ji bo parastina yekbûna xak û gelê Sûriyê bibin yek. Ji ber ku ev erk ya her welatek welatiyekî ye. Li şûna tundiyê pêwîst e diyaloga navxweyî ya Sûriyê were aktîfkirin. Divê em hemû nakokiyan deynin aliyekî ku em bikarin Sûriyeyek nû ava bikin. Li Reqayê piştgiriya koçberan dewam dike. Li kantona Reqayê ji bo piştgiriya koçberên kantona Efrîn û Şehbayê çêkirina kampan dewam dike. Ji berpirsarên alîkariyê Xalid El Cedî derbarê kampanyayê de axifî û got, Însiyatîfa me li gel şêniyên Reqayê û gundên wê kampan didin meşandin. El Cedû wiha got, Xelkê Heleb û Şehbayê xelkê me ne û em mecbûr in destekeke xurt bidin wan. Şêniyên gundan jî ard bigirin heta bi nan, cil û berg û her cûla alavên pêwîst kom dikin. Em ê bi hemû derfetên xwe bibin alîkarê koçberan û destûrê nedin ku mexdûr bibin. Hevserokê CDK-F'ê ji bo Rojava banga lezgîn kir. Meclisa Kurd a Demokratîk a Fransayê, CDK-F, piştî zêdebûna êrişên li ser Rojava veguherî xeteriya qirkirinê, banga çalakiyên lezgîn li hemû pêkhateyên xwe kir. Hevserokê CDK-F'ê Şahîn Polat ev tişt got, Weke CDKF ev banga me ya lezgîn a çalakiyan ji bo hemû meclîs, hevserokên meclîsê û pêkhateyên me ye. Şahîn ev bang li gelê Kurd kir. Gelê me yê li Rojava û gelên li herêmê dijîn bi qirkirinê re rû bi rû ne. Piştî Minbicê êrişên hewayî li ser girê Miştenûr ku sembola berxwedana Kobanê ye dest pê kirin. Em bang li gelê xwe dikin ku bi ruhê Kobanê yê duyemîn li her herêma ku lê ne rabin ser piyan û li dijî êrişên çeteyên DAIŞ'ê û faşîzma Tirk heta serketinê têbikoşin. Vîldan Dogan, Divê muxalîfên Tirkiyeyê jî Rojava biparêzin. Berdevka DVP ya herêmên Marmara Vîldan Dogan derbarê pêşketinên li Rojhilata Navîn ji ANF'ê re axifî û got, Dewleta Tirk li gel kuştina sivîlan êrîşî binesaziya jiyana civakê dike. Di vê demê de yekane dewleta ku neçareseriyê ferz dike dewleta Tirk e. Armanca dewleta Tirk tinekirina destkeftiyên Kurdan e. Birêz Abdullah Öcalan beriya bi salan gotibû feraseta netew dewletê zû yan jî dereng wê hilweşe. Rastiya vî fikrî bi hilweşîna rejîma Basê re careke din derket holê. Vîldan Dogan herî dawî wiha got, Diyar e dewleta ku naxwaze Kobanê û Minbicê azad bibin wê êrişên xwe hîn girantir bike. Ne tenê Kurd, divê hêzên muxalîf yên li Tirkiyê û gelên bindest li ber vê yekê rabin û bibin yek. Li Londonê Mazlûm Se hat girtin. Polêsên Îngilîz di 27 ê Mijdarê de avêtin ser Navenda Civaka Kurd a Londonê û malên gelek siyasetmedar û welatiyên Kurd û gelek kes binçav kirin. Piştî 14 rojan Hevseroka Meclîsa Civaka Kurd Turkan Ozcan, Aktîvîstê KCC Ercan Akbal, siyasetmedar û nivîskarê Kurd Alî Poyraz û aktîvîsta jin BK li dozgeriyê bi mercê kontrola edlî hatin berdan. Agît K û Mezlûm S jî bi daxwaza girtinê şandin dadgehê. Piştre Agît K tevî şertê kontrola edlî bi kefaleta 20,000 poundî hate berdan. Mazlûm S jî ji ber ku dosya wî ya penaberiyê dewam dike û hê navnîşaneke wî tune ye, bi gumana revê hat girtin. Parêzeran ji bo Mazlûm S îtiraz kirin û wê danişîna ewil ya heft Kurdan di bîstê Kanûnê de pêk were. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn dem baş. Rabe rabe birayê min rabe restem cudî rabe De rabe rabe rihê min rabe îro ceng e De rabe rabe YPG ji bo te pêşeng e gerîla ji bo te pêşeng e De rabe birayê min rabe rabe behlewanê Kurda rabe.